Berî me dest bi strana xwe nekir, yanî solfejê xwe nekir, ez dixwazim pirsgirêkî pirsgirekî di stranê de yan solfejê de pervîm. Gava hûn ji têlê jêr derbasa têlê jor bibin, hûn van notana bi kar tînin, yanî la, sî, do, re û mî. Yanî êdin hûn derbasa têlê orte bûn, stran bi van notana berdewam dike, van notana berdewam dike. Pirsgirêka din jî, yanî problema din jî hûn Stranê hûn bi vê teknîkê hûn lê dixin yanê ser vê teknîkê bixeftin. Hûn wek din yanê hûn nikarin hûn wek din nikarin lêxin. Yanî gava we mizrape xwe jor da û bi pêçê xwe gustirkê jî li têl li têl bidin yanî li notê pê mesela va sola va la û la bidin. Gava we li fa û li fa bûn û li sol bidin. Û mizrapa xwe jî her tim jûr do lêdin. Û wisa bi vê teknîkê lê dikeve. Em dest bi strana xwe bikinî. Es la si la la si do re do si la es si do re do si si la re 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 Gava we re lê xist têlî jêr vala têlî jor vala û têlî orte hûn la digirin. Wisa dengî re dide. Es mi fa sol sol fa mi fa fa mi re mi mi re do do re mi fa fa mi re mi mi re do re re do si es do re mi mi re do re re do si do do si la es la si do do re do do si si la si es la la mi re re.